Kurdistan heja nahaşi drezeli du Pirtûkê me hene. Her du Pirtûk jî derbarê jiyan û hunera du hunermendan dene. Û her du Pirtûk jî aliyê nivîskar û hunermendê ji Rojhilatê Kurdistanê Hamîd Urmiyê ve hatin nivîsandin. Pirtûka yekemîn ku pirtûka nivîskara yekemîn jî derbarê jiyan û hunera Beytocan de ye. Belê hunermend Beytocan ku ev demek ev nexweşiyeke giran re têkoşînê de ye û bi vê münasebetê em jî re jî şifayê dixwazin. Pirtûka duyemîn jî derbarê jiyan û hunera 55 sala a hozan dilovan de ye. Kam binerin bê Hamîd Urmiyê ev pirtûkê xwe bi çi hawî girtî dest û hunermendê me bi çi hawî dayî naskirin armanca wî bi va xebatan çi ye? Huner nasnameya gelan e û hunermendên rastî jî peyamberên hunera rastîn a gelan in. Dema mirov serdana welatekî bike û bixwaze çand û hunera wî welatî nas bike, pêwîst e beriya her tiştî hunermend, müzik, çand û wêjiya wî welatî ji nêz ve bibîne û agahiyan li ser bigire. Gelek hunermend di nava çand û hunera Kurdî de rabûne ku xwedî xebat û kedeke pir mezin in. Hinek ji wan hunermendan hunera strenggotinê weke mîraseya malbatê ji bo wan maye û berdewamiya rêka bav û kalên xwe dikin. Her wiha zarokên xwe jî li ser vê doza pîroz perwerde dikin û dixin xizmeta dîroka çanda gelê xwe. Nivîskar û hunermendê Kurd Hamîd Urmiyê ji bo qîmetdayîna ketkarê hunera Kurd armancek daye pêşiya xwe û dest bi nivîsandina jiyana hunermendên Kurd kiriye. Hamîd Urmiyê ku bi berhema xwe ya yekemîn Axîn û nalîna Beytocan gav avê tibûna ve qada nivîskariyê, niha jî berhema xwe ya duyemîn ya ku jiyan û hunera hozan dilovan a 55 salan girtiye dest derxist. Hamîd Urmiyê ji bo xebata xwe ya pêşî Axîn û nalîna Beytocan wiha gotibû. Armanc û sedema nivîsandina vê pirtûkê ew bû ku hetanî hunermendên me li jiyanê ne emrêz û hirmetê ji hunera wan re nîşan bidin. Hunermend milkê netewêya xwe ne. Pêwîst e netewê jî li wan xwedî derkevin. Gelek caran em dibînin piştî koça dawiya hunermendan nivîskar dikerin pey jiyana wan û hewl didin jiyanname û serpêhatiya wan binivîsin. Bi nêrîna min pêwîst e ji niha pê ve nivîskarên Kurd wê kultura kevin biterîkînin û keda hunermendên rastîn yên gelê Kurd bînin ser rûpelan û jiyana wan bikin berhem û pêşkêşî pirtûkxaneya bikin da ku ew hunermend bikare bi çavên dinê jiyannameya xwe bixwîne û çêjê jê bigire. Urmiyê di pirtûka xwe ya hunera 55 salan dilovan ku jiyana hunermendê Kurd dilovan girtiye dest de hem helbestên wî hem jî notayên wan nivîsandiye. Pirtûk ji weşanxaneya Sîtavê derketiye û ji 11 albûmên hunermend dilovan pêktî. Hamîd Urmiyê têkildarî vê berhemê jî wiha diaxive. Her mirovek li gorî rêwîtî, jiyan û taybetmendiyên xwe yên giyanî tevdigere. Weke hunermendekî ku bi salan e rih û giyanê min bi hunerê ve hatiye girêdan, bi hest û kelecana hunermendan nasiyarim. Di nava dil û mejiyê xwe de ez ji hunermendan hez dikim. Bi tenê ez dixwazim xizmeta çand, huner û zimanê gelê xwe pêş bixim. Urmiyê wiha dewam dike. 11 albûmên hunermend dilovan hene. Min hemû jî di vê pirtûkê de bi cih kirim. Piraniya stranên dilovan gelerî û klasîk in. Ji bo nivîsandina vê pirtûkê min alîkarî ji tu kesî nexwestiye. Gelek hunermend dost û hevalên dilovan jî nêrînên xwe derbarê hunera dilovan de parvekirin û di pirtûkê de cî girtin. Hamîd Mistefayê bi navê Hamîd Urmiyê tê naskirin di sala 1986 de li Rojhilatê Kurdistanê li bajarokê Balavê ser bi parêzgeha Urmiyê ji dayîk bûye. Ji ber sedemên siyasî tevî malbata xwe di sala 95 de koçî bajarê Diyana ya Soran ya Girêdayê Hewlêrê dikin. Di 2014 de beşdarî pêşbîrka dengbêjiyê ku li Hewlêrê li dar dikeve dibe û dibe yekemîn. Li rexkarê hunerî di gelek ajans TV, radyo û rojnameyên Kurdî de jî dixebite. Lê ji ber zext, binçavkirin û astengên hikûmeta Herêma Kurdistanê berê xwe dide xerîbiyê û derbasî Yunanistanê dibe. Piştî mayîna 2 salan Yunanistanê di sala 2019 de derbasî Belçîkayê dibe û li wira bi cih dibe. Niha li wî welatî de jî û li ser jiyana dengbêj û hunermendên rastîn yên gelê Kurd lêkolînan dike û dinivîse.